Xîvetgeha Pêkve Jiyanê li Havîngeha Zawîte li parêzgeha Duhok, beşdariya 50 kur û keçan ji penaber û aware û xwecihên Duhokê we ji ol û netewên cuda cuda beşdarî kirin. Ev xîvetgehe bû mawê 5 rojan dê berdewamiyê ket. Ev xîvetgehe pirê harîkariya rêkxirawên Dovî û IRD û piştevaniya UNDP û harîkariya rêkxirawa Almanî KfW hête encamdan. Ev xîvetgehe bi rastî pêkhateyeka civakî me ev kelvêrê kom kiriye ji awara û penabera û xwecihê di bajêrê Duhokê de ne û 50 kur û keçin an ku 25 keç 25 kur di vêrê de bi rastî me merem ew e ew pêkvejiyana mêjûyî ew di nav keltûrê kurdewariyê de hey ku çi ders çênebin zêdetir em perê pê bideyn lewma jî me ev gençe ev xorte hemî amade kirîne li vêrê. Beşdarên vê xîvetgehê dixwazin di warê praktîk da pêkve jiyan hebît û civak ser binyatê pêkve jiyanê berdewamiyê biket. Ez wekû keçeke Êzidî li vê xîvetgehê, xîvetgeha pêkve jiyan pişikdarbûyî me. Ez gelek pê xweşhal bûm. Niha ez hatime vêrê, me heval ji xwe re nas kirin, me sohbeta kirin, weke hemî diyaneta Êzidî bê, file bê, Musulman bê gelek xweş e. Ez hêvî dikim ev xîvetgeh bibiye teva li ser mujtemeyê. Rastî evê xîvetgehê giringiyeka zor û zor daye me û nîşa me daye ji layenê pêkvejiyaneka dirist ya waqiî û ya emelî. Em ê evrike Êzdî û Bisilman û Fellah em ê êk xurfe de dijîn. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.